Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Hesûdiya hev nekin, hev nexapînin, rik navêjne hev. Pişta xwe nedine hev, ser bazariya xelqê bazarî nekin. Ey evdên Xwedê ji hev re bibin bira. Yê Misliman birayê hevin, neheqî heqaretî li hev nekin. Birayê xwe yê Misliman piçûk nebînin û wî tenê nehêlin. Piştî van gotinan Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe danî ser singê xwe û sê car got: Teqwa ha divir de ye, teqwa ha divir de ye, teqwa ha divir de ye. Ku Mislimanek birayê xwe yê Misliman piçûk bibîne û heqaret lê bike, ev guneh jê re bes e. Namûs, mal û xûna Mislimanan ji hev re heram e. Yê tiştê ji xwe re bixwaze û ji birayê xwe yê Misliman re nexwaze, ew ne mu'minekê kamil e.